Birê temaşevanên hêja û delal, îro mamosteyê me li stûdyoya, îro mêvanê min e. Hozanê Nemir Hozan Dilgeş daxwazek wî hebû. Bira mamosteyê min jî daxwaza wî Zelal bike daxwaza wî çi bû? Kerem ka. Belê bi vê rêya vîdeoyê ez jî hunermendê hêja û delal Nemir Ozan Dilgeş bi bîr tînim. Daxwaza wî strana Biçûkê Canê her kes dibêje û her kes jî nizanî ji ku de hatiye gelek jî dibêjin Hinek din nivîsiya, ez ê kurtasî vê ji wir bînim, ez ê zelal bikim. Beriya ku erê ser dilovaniya xwe du meh û nîva ez çûm nexweşxaneyê cem. Me gelek gul û gazin ji hev kirin, me xatir ji hev xwestin. Min pirsik jê kir, min got strana hat bîra min, min got strana biçûkê canê ji ku de hatiye, got ma qey tu nizanî. Min nivîsiya û me tes teksa wê û muzîkaya heme min çêkiriya. Ber xelkê ji min li tembûrê xistiya. Min got başqa şaş hatibû fehmkirinê her kesî digot yekî din nivîsiya jê re got na. Ji min digot ez zanim tu stranên bêjê ez 25 sal nêzîkî sih salî çûma dawetê Kurda. Kêf û şahiya Newroza û televîzyona min stranê dilgeş bi kar tanîn û min digotin û kêfa wî jî gelek hat digot stranên bêjê. Ez ne wek wî navdar bûm. Ew ez qewêtiya li min kir got eger tu çûyî televîzyona û Newroza û cejna tê vê stranê bînê ziman Heydê min ev stran ez bêjim. Yanî min wî çaxî jêr got, min got hew narim daweta tu zanî got xem nake belkî terê deverên din televîzyona ev stran Heydê Dilgeş, Ozan Dilgeş e. Nivîsa wî û muzika wî û teksayê heme ez vê dirê ez rast dikim Heydê Ozanê Nemir Dilgeş e. Ez vê li dîsa bîr tînim û mafê ti kesî tine ku helbestê xelkê û muzîka xelkê bileyzê. Kî bê bere bibê hûn stîla xwe bêjin bere bêjin ev xebera neguherîn kî bê bere bibê silav û rêzê min ji vêr ez dîsa Ozan Dilgeş bi bîr tînim û min strana Biçûkê Canê Bêjin bibirîn eger ku kêmasî hebe jî bibirîn em nikaribin belkî wek Ozan Dilgeş pêk bînin û bêjin kêmasî hebe bibirînin. Çûkî canê hatî cîhanê ne ji bo mêrînê ji bo jiyanê. Çûkî canê hatî cîhanê ne ji bo mêrînê ji bo jiyanê. Zordest û dijmin nadin me canê Şêrîn delalê biçûkê canê Zordest û dijmin nadin me canê Şêrîn delalê biçûkê canê. Rojhilata Navîn tev kul û bêrîn Zarok sêwîman hemû digêrîn Rojhilata Navîn tev kul û bêrîn Zarok sêwîman hemû digêrîn. Biçûkê canê hatî cîhanê Ne ji bo mêrênê ji bo jiyanê. Biçûkê canê hatî cîhanê Ne ji bo mêrênê ji bo jiyanê. Bi gaza dijmin tu hatî kuştin Ne dikefen kirin ne jî dişiştin Bi bomba dijmin.